Qeza Amêdî yeke ji deverên dewlemend bi cihên geşt û guzarî, mîna Havîngeha Serzinkê û Sîlavê û gelek cihên dî. Di salên borî de û taybet li rojanên cejnê de ev cihên guzarî ya pir bûye ji geştyaran. Lê weko hewlatî û xwediyên wan cihên guzarî dibêjin, di sala borî û ev sale de rêja geştyaran gelek kêm bûye. Salê pêror bijlî bor, por pêror û berîngî. Heke tu bêye nisbê çi nisbe nîne. Çunku ji ber hindê be qeyrana ku dibêjin ya aborî û ev şerê DAIŞ'ê. Yanî êkî ji sedê jî nayê te ew diyê. Kes nîne. Xelkê navxweyî jî nisbet xelkê Silêmaniyê ye, Erbîlê ye, Duhukê ye. Ew jî gelek kêm tên. Ev sal e ez dîv zirûfê ser Herêma Kurdistanê de hatîne ezma iqtîsadî û şerê DAIŞ'ê tesîreka nabêjim heta 100% bes pa 98 sedê tesîra lê kirî çimku em dibînin rojane em ê li va cihê geşt û guzarî xelkek gelek gelek kêm tête vêrê. Ev xwe geşt û guzar ya girêdaye barê êmnahiyê ve. Eger geştyar li başûrê Iraqê seredana Herêma Kurdistanê neketin, geşt û guzar ya lawaz e û rêjeyeka geleka berçav em şên bêjin 60 heta 68 sedê ya kêm kirî rêja geştyar a. Seroka Lijna Geşt û Guzar û Şînwara li Encûmenê Parêzgeha Duhokê jî dibêjît, Nêzîkî 70% rêja geştyaran di ev sala de berawir di gel salên borî de kêm bûye. Heke em bihên berawirdê bikin di salanê di borî de 2013 li gel ev sala de rêjeyeke gelek kêm geştyaran qesta Herêma Kurdistanê kirî bi taybetî li qeza Amêdiyê çunku tê tenyasîn ku devereke geştyarî ye li parêzgeha Duhokê de. Ev qeyranê nûke li Herêma Kurdistanê tûşî bûyî çendîn qeyran in ew jî dibîte egerê hindê ku xelk qesta parêzgeha Duhokê nekin. Rêjeya wê şêstê heta heftê rêjeya wê gelek ya kêm bûy. Rêja sedê ya hatina geştyaran ya sala 2014 hember 2013 51% li parêzgeha Duhokê bi giştî kêm bûye û di ev sala de hember sala 2014 nêzîkî 70% rêja geştyaran kêm bûye. Egerên serekî jî bo vê çendê vediyarîtin bo kartêkirina qeyrana aborî û şerê DAIŞ û barodûxê siyasî li deverê. Nîhat Ûremarî NRT, Havîngeha Sîlavê, qeza Amêdiyê.